Huba huba. Huba huba. Di hefta jimara 22 de dixebite. Min ew qefal. Min ew qefal. Ev li ku ye? Ev li ku ye? Hı? Oh. Ah, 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 ah. Huba, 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 huba. Huba, huba. Ev gelek giran e. Ev gelek vesiya. Tamam. Wisa. Ma xilas nebû. Haydi hindik ma. Belê. Em bi ser ketin. Ev fikrê xweşiyê we bû Müdür Beg. Ez bawerim ku wê Kraliçe Kata ji pêşengeha fêkiyên daristanê gelek hez bike. Hêvîdarim wê biecibîne. Lê dîsa jî divê em dîsîplînê ji dest bernedin. Hmm. Tu ya rast bibêjî zi aloziyên deqeya dawîn qet hez nakim. Wê malbat muheqeq astengiyekê derxin tu yê bibînî. Bi saya me wê merasima pêşwaziya Kraliçe Kata harîka be. Û wê notên me hemûyan zêde bibin. Ji bo dibistana Katapampyayê. Hey, ev çi ye wisa? Wey li min. Hey pêşengeha me dibe. Binêrin her tiştî dixwe. Di wê de. Hey! Ku maskoteke dibistana me wisa hebûya me yê zêde kêf bikira. Haydê zarokno, êdî em biçin. Mexlûqê pîs. Ma dizanî heta dibistanê bi dad û me wezê lê neheyriya ma. Hûn çi dikin zarokno? Ma bihêviya otobês heye? Erê ez benî lê qasek berê me marsuplemiyek dît. Em dixwazin wî bibin dibistanê bila Wî jî bibe kerema maskota xwe re me. li dibistanê marsuplamiyek. Him jî roja ku wê kraliçe Kata were teftîşê. Pir tewş e. Em herin, bila her kes siwar be. Dibistana Katampa ya Kraliyetê. Bila zehmet be lê bila ne dereng be. Lê divê ez xwe têr bikim. De baş e, wextê me zêde nema. Bi taybetî divê em li ser xemlan hûr bibin. Hemû tişt divê nuwaze be. Ji bîr nekin. Hewceyê metirsiyê ne ez benî, ew ê her tişt serrast biçe. Ez nekevim tatelan. Mudirê berî min yê berî wî, yê berî wî, yê berî yê berî yê berî wî jî neketibû nav tatêlan. Lê hemû bûn dîrok. Ez pir cidî me, ne bextewar im. Ez benî? Ez benî. Dibe tiştekî Ez benî. pirstir hebe. Ji bo Kraliçe Kata hûrgiliyên ewlekariyê, divê em amadekariyên ewlekariyê kontrol bikin. Tevtişa ewlekariyê? Erê, erê. Ew ki gava ez derdor nîşanê van cameran bidim hûn xebata xwe bidomînin. Bi we bawer im, bibêje te fam kir? Wî nabe. Pêşengeh mehf bû. Hey, ku midir pey bihese wê serê me têkeve belayê. Mafdarî, em wî veşêrin wê çêtir be. Ha, veşartin? Ma hûn şaş bine. Li dibistanê heywan qedexe ne. Hopa! Guh bide min. Divê tu li vir bî. Te fam kir? Divê tu kes te nebîne. Em ê dîsa werin. Haydê. Tu netirse. Hopa! Hey. Belê ez hatim. Hadi hadi bilezînin hadi. Hadi verin. Ez dixwazim bi bîr bînim ku Kralîçe Kata ne bi tenê midûrê dibistanê ye, di heman demê de xwediyê wê ye jî. Lema ji niha pê ve daxwaza min ew e ku hûn gelek bi terbiye bin. Hemû rêbazan bi cî bînin. Dubare dikim, hemû rêbazan bi cî bînin. Wê her tevgera xelet bê cezakirin li gorî wî. Ji vî alî ve begno polên me. Ev der laboratuara kîmyayê ya taybet ya mamoste me ye û beşa ku madeyên talûke lê tên veşartin. Marsupilamiye reben. Li vir wenda bû. Ku em ê wî veşêrin divê li cihekî li ber çavan be. Tiştek hat hişê min. Baş e, wê germahî piritê bi temamî ji hev bixe û di encamê de yên ku wê bibin hemû diyar in. Elementên di nav de helbet hêsên sulfat, elumyon sulfat û bermayiyên silîkon, karbonê û hinek jî xwelî. Em vana hemû wala dikin kaseyekê û bi avê re tevlihev dikin û paşê jî em vêya tevlî solûsyona din dikin û rengê wê. Paşê jî em solûsyona bromîtê tevlî dikin û paşê jî em dibînin ku vediguhere. Niha baş guh bidin min zarokno. Ez dubare dikim. Binêrin, em dibin şahîd ku ev tevlihevî demek paşê rengê şîn digire. Ji ber ku me solûsyona bromîtê tevlê kir, rengê wê şîn bû. Wek min got, Gava tên ba hev tekela di nav de. Ev jî çi ye? Hûn gotinên min komîk dibînin he? Ew ki nayê benî. Bi tenê yay ya rast. Binêrin. Ya rast dersa Fransî li bendî me ye. Em ew dibînin. Aha, marsupilami. Ez jê bawer bûm. Le livre est sur la table. Le livre est sur la table. La fenêtre est ouverte. La fenêtre est ouverte. Bien, très bien. Bien, très bien. Hoba! Huba! Hoba! Hoba! Huba! Huba! Lê Huba? Ma kê got Huba? Huba? Kê got Xere pere çi diqewime? Ev teqînek e. Ma dengê çekan bû. Qerepere? Min tu tiştek nebihîst. Binêrin, divê em niha tiştnan bikin. Xwezî qiralîçe nehata ku em ji midûr re bibêjin ew ê wî tavilê biqewirîne. Wê marsupilami jî li bajêr wenda bibe. Aa, çaregên min! Êdî ez ji vê marsuplamiyê aciz bûm. Divê em jê xelas bibin. Divê em vî paş de bidin daristanê. Tamam, ka em li bendê çi ne? Lê em nikarin niha bikin. Ji vê şartînê pê ve li bijêreke me tune ye. Êdî pir dereng e. Dîsa reviya. Marsupilamiye Hadi kurê min, biçûk. ka were, ka were. Marsupilami, bilezîne zû. Were viro. Haydi zû. Ev jî çi ye wisa? Ev çi curet e? Min ji we re gotibû çavên xwe ji ser zarokan neqetînin. Lê bawerim min neda famkirin. Tu yê guh bidî fermanên min, temam e? Ez ê wê tiştî ku aloziyên derdixe biqefêlim Müdür Beg. Ez ê wê biqefêlim. Divê muheqeq bikî. Em gera xwe li vî alî bidomînin Begno, li vî alî. Fermo. Werin hevalno. Tamam. Niha zarokno. Berê hatina majeste ev provaya me ya dawî ne zarokno. Ji ber wê jî dixwazim hûn gelekî baldar bin. Bala xwe zêde bidin ser sazan û em niha dest pê dikin. Roj baş profesor, ji kerema xwe re aciz nebin. Ev camêr li amedekariyan mêze dikin, bidomînin, ji kerema xwe re bixebitin. Bisekine. Niha xebera min jê heye ku wê nasê di nav we de dixwaze ziyareta qiralîçeyê sabote bike. Lê ji min bawer kin ku ew ê nikaribe. Hûn ê berê her tiştî nivînên xwe dirust bikin. Razanxane belawela ye. Bi min dive em ji wî xelas bibin. Ez bawer im wê marsupilame serê me têxe belayê. Hey! Nîvîna min! Fabio bisekine. Berde! Min guhdarî bik. Hey! Xweşlêra. Ev jî çi ye? Vî ambulans bisekinînin! Cara pêşîn û dawîn e ji we re dibêjim. Yan ez ê we ceza bikim li gorî wî. Min re bibêjin kê ev dest pê kir? Lê ma min qet jî na. Ewk erê lê wî marsupilame dest pê kir. Marsupilamiye çi? Ma li dibistanê marsupilamiye heye. Ma di roja ku wê qiralîçek hate were. Ew li ku ye? Na xwe tu li vir î. Bê hewayê hanê. Wî wî marsûpilamî marsûpilamî mars. Em ziyareta kraliçeyê betal bikin wê baş be. Betal kirin? Lê na, divê tu ne cidî bî. Ma fikrekî wê yê jê çêtir heye? Ewk, erê, helbet heye. Biringim be Clive. Di xizmeta we de me. Begno hûn dikarin kraliçe Katayê bê tirs bînin. Îcar marsûpîlamî ew yê min e. He? Baş e. Ev şêwirmendê nû ji yên berê bi qabiliyettir xuya dike. Şêwirmendê nû? Wê erê, dîsîplîn ji her tiştî girîngtir e. Ez dizanim tu li vir î. Tu wek tirsonekekî xwe vedişêrî. Aha! Tu îcar nikarî birevî dostê min. Hoba. Hoba ho. Ez ê ji te re sürprîzekê bikim. Aha ewqas. Vaye em gihîştin dawiya tûra xwe. Mesela marsupîlamî jî wê rezdar be Clive ji heqê wî derkeve. Bi tenê di wexta xeletiyek biçûk. Hemû ev e. Nekevin tatêlan. Wê astengî dernekeve. Lewra ji bo qefaltina vî heywanê rêbazên min ên taybet hene. Hoba miyo. Hoba. Min tu qefal. Hoba miyo. Kraliçe Kata, majeste! Hoba. Hoba. Ev ji bo me şanaziyeke mezin e. Wê ev roj neye ji bîr kirin. Wek hûn jî dibînin sürprîzekî xwendekarên me hene, fîşekên hewayî. Hoba. Xwe biparêzin! Birevin. Hadi birevin. Bişînin! Hadi. Majeste! Lê binêro. Oho. Vê. Ev jî çi ye? Lê binêrin ev jî çi ye? Ziyafetekî ji bo rûmeta we. Ma ev ji bo rûmeta min e. Em ê paşê bixwin. Niha qoreya dibistanê ji bo rûmeta we, majeste. Kraliçeya mezin Kata, em we silav dikin. Dîtina we ji bo me şanaziyeke mezin e. Ez benî dîtina we ji bo me şanaziyeke mezin e. Kraliçeya mezin Kata. Kraliçeya mezin Kata, em we silav dikin. Dîtina we ji bo me Şanazî ya me. Dîtina we ji bo me şanaziyeke mezin e. Dîtina we şanazî ye. Hûn bêtane, hûn bêtane. Bêhempa. Oh, nuwaze. Marsupilami, ez ê îcar te tune bikim. Hey, ehmaqno, ev nîtroglîserîna min e. Nitrogliserin e. Ji vî zilamê xelas bin. Bi kêfxweşiyeke mezin. Hay ji te re. Ma yek dikare ji min re bêje ka ew heywan li vir çi digere? Ku ez rastiyê bibêjim ez benê ew ki. Ew maskota me ya majeste Marsupilami ye. Bi rastî jî pir şêrîn e. Oh, çi fikrekî xweş. Bawer im xelatekê heq kir. Belê majeste. Ya we jî ez we pîroz dikim. Dibistana we gelek xweş e. We him hestên ciwanan nirxandiye him jî di heman demê de li ser kevneşopiya Katampayê mane. Aha, majeste. Bi min Marsupilami dixwaze vegere mala xwe. Wê, erê teqez em ê wî bibin mala wî. Oxira xêrê Marsupilami, ji ber ku me tu ji malê bi dûr xist bibexşîne. Erê, lê dîsa jî me pir kêf kir. Wî, xweş dere, diyariyeke biçûk. Hubî? Hoba bîbû. Hubî.